Navê min Marwan e. Ez yekê ji firotina firoşiyarê pirtûka me li Akrê ku ev e pitirî 5 salan e ez vî karî dikim. Li ser cadê me dest pê kiriye. Piştî hingê me proje xwe hêdî hêdî berfireh kiriye ku heta hinek dibînin nûke me pirtûkxane vekiriye ve bo xelkê xwe yê Akrê û deverê. Ji destpêkê me li ser cadê dest pê kir û me gerok hebû. Me pirtûk li devera tînan û birin nav gerokên Akrê de. Piştî ku me xwendevanekê baş li xwe xir vekirî, me her ser cadê berdewamî dayê. Em ser cadê dibûn li nava bazarê Akrê de. Piştî ku xwendevanekê baş li me xir vebûy, me pirtûkxaneyê vekireve da ku pitir xizmeta xwendevanê xwe yê Akrê bikin. Heta nûka em berê xwe bikin rêja berev zêdebûnê ve çî, çimkî pirtûk êkê ji pêdiviyatê di rojane ne ku her kesekê pêdivî ye. Ka çawa tu her tiştekê jiyanê tu yê pêdivî bî, pirtûk jî tiştekê serekî yê jiyanê ye. Xelkê me êdî pêdivî ye û berev xwendinê ve çûyîne. Tebî hemî cûrê xwendevana me yê heyîn, çîrokên, romanin, geşepêdanin, ayînî ne. Çimkî xwendin jî wekî pêdiviyateka rojane ye. Her êk pêdivî mêşkî û pêdivî tiştek e. Ew kesê pêdiviyetê di xwe bê tijî ketin wekî dermanxanekê. Heger tu pêdivî li hinekî nexweşiyê bî ew di dermanekî diyarkirî de ne. Pirtûk.